Esed yan disotênên welat. Di bin vê navnîşanê de nivîskarekî Amerîkî ku du sala li Sûriyê mabû pirtûkek nivîsandiye û tê de sloganên alîgirê rejîma Esed derdixe holê û şîrove dike. Sam Dagher, rojnamevan û nivîskarê Amerîkî, pirtûka xwe ya li ser rejîma malbata Esed û sloganên wan yên tund bi navê Esed yan disotênên welat belav kir ku tê de diyar dike çawa hezkirina malbatekê ji desthilatê re welatê Sûriyê wêran kir. Her wiha behsa giringtirîn sloganên ku sîxur û alîgirê serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed li xwe digirtin û di bin siya wan de kar dikirin dike û tekeziyê li ser gotina lêkolîner Charles Lister dike ku dibêje gotina yan a di wê sloganê de ne dirist e ji ber mana Esed li ser desthilatê bi xwe sotandine ji welat re. Dagir di kombûneke xwe de bi Peymangeha Rojhilata Navîn re got, Slogana Esed yan disotênên welat, sloganeke dîroka rasteqîneya vê malbata ku ji beriya 50 salî ve û ta niha Sûriyê deselat dike, dide xuyakirin. Ev mawê ku ta niha tê de heşt serokê Amerîkayê hatine guhertin. Û got, Di demê ku çavdêr dibêjin tişta li Sûriyê qewimî egera herî xirab bû, an ku rejêma Esed ma û di heman demê de welat hata sotandin, Lê bi rastî ya herî xerab beriya 50 salî bi kodateya Hafz el Esed li ser hevalê wî û guhertina rejîma Be'es bo rejîmeke malbatî hasin û agir bi kar anî dest pê kiriye. Derbarê hilbijartina wî ji navê pirtûkê re Sam Dagher ji Radyoya Niştîmaniya Giştî Emrîkî, NPR, re got, Dema ez li Sûriyê dimam, min slogana Esed yan disotênên welat li ser dîwarê bajarok û taxên Şamê û tevaya bajarên bi şoreşê rabûyî didîtin. Ku dema hêzên rejîma Esed derbasî wan derê li dijî wan rawestiyayî dibûn, piraniya kesên li wan deveran sêdara didan û mal wêran dikirin û disotandin. Û di dawî de berî ku derkevin li ser dîwara ev riste dinivîstin, Esed yan disotênin welat. Û wek nimûne rojnamevanê Emrîkî dibêje, Dema min hevdîtinek bi serkirdeyekî mîlîsiyên rejîma Esed re kir, wiha digot, Em ê wan bi xazê û birçîbûnê bikujin. Em ê malê wan wêran bikin. Çawa ew li dijî me dirabin. Dagir serbar kir û got, Di dema niha de em pêkanîna hevkêşa Esed li Idlibê dibînin. Yan Idlib wê xwe radestî Esed bike yan jî ew ê wê li ser serê xelkê wê bi temamî wêran bike. Û wêrankirina nexweşxaneya û senterên hewarçûnê beşeke piçûk e ji gefên Esed. Sam Dagir tekane rojnamevanê rojavayî bû ku di navbera salên 2012 û 2014 li Sûriyê dima. Beriya ku ji aliyê mîlîsiyên rejîma Esed were desteserkirin û paşê were derxistin ji Sûriyê. Di demê mana xwe de li Sûriyê, hevdîtin bi gelek berpirs, fermandeyê sîxurî û serkirdeyên mîlîsiyên rejîma Esed re kiribûn. Pisporiya wî di karûbarên Sûrî de û rojhilatî bi giştî, gelek lêkolîner û şopîner handanî xwendina pirtûka wî kirin. Nexwastin ku Dagir di wê pirtûkê de tiştên di xolekê teng de çêdibûn û hevdîtinê xwe bi berpirsên rejîma Esed re eşkere dike.